Mizgîniya Yuhenna du nifş li pey xaçkirina Îsa Mesîh û di dema Orşelîm di bin desthilatdariya Împaratoriya Romayê de bû hate nivîsandin. Cezayê xaçkirinê di demeke wisa de dihat pêkanîn ku ew ji bo Romayiyan li dar bû, lê di şerîeta Cihûyan de tune bû. Îsa û hemû bawermendên wî jî Cihû bûn. Mizgînî wê serdemê nîşan dide ku ew di navbera dêra ku hê nû geş dibe û saziyên gelê Cihûyan de cihê polemîk û antagonîzmeke bêhempa ye. Ev fîlm temaşeyeke xweragir ya vê mizgîniyê ye. Di destpêkê de gotin hebû. Gotin bi Xwedê re bû û gotin bi xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî afirî û bêyî wî tiştek jî neafirî. Jiyan di wî de bû û jiyan ronahiya mirovan bû. Ronahî di tariyê de şewq dide. Tarî nikaribûye wê têk bibe. Mirovek ji aliyê Xwedê ve hatibû şandin ku navê wî Yehya bû. Ew hat ji bo ku şahidiya ronayiyê bike da ku hemû bi rêberiya wî baweriyê bînin. Ew bi xwe ne ronahî bû, lê ew hat ku şahidiya ronahiyê bike. Ronahiya rastîn a ku hemû mirovan ronî dike hat dinyayê. Ew li dinyayê bû û dinya pê afirî, lê dinyayê ew nas nekir. Ew hat mala xwe lê gelê wî ew qebûl nekir. Lê wî heq da hemû kesên ew qebûl kirin û bawerî bi navê wî anîn ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina mirov çêbûn, lê ew ji Xwedê çêbûn. Gotin bû xwîn û goşt, bi kerem û rastiyê tije di nav me de bi cih bû. Merûmeta wî yanî kurê yekta yê ku ji bav tê dît Yehya ji bo wî şahidî kir û bi dengekî bilind li ser wî got. Min gotibû, yê ku piştî min tê di ser min re ye. Çimkî ew beriya ku ez hebim hebû, yê ku min li ser digot ev bû. Tevahiya me ji zêdehiya wî kerem li ser keremê stand. Çimkî şerîet bi destê Mûsa hat dayîn, kerem û rastî bi rêya Îsa Mesîh hatin. Tu caran tu kesî Xwedê nedîtiye, lê Kurê Yekta, Xwedayê ku li ber singê Bav e, wî bi xwe ew.